Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana dînê İslamê dînê ferahiyê ye. Xwedê Teala di Qur'ana Azîmuşşan de dibe ve ma ceale aleykum fi'd-dîni min herac. Dibe Xwedê Teala di dîn de tengayî ji we re çê nekiriye. Mesela însanek wextê ku destmêj digirê, wextê av tune bê bi axê çi dike teyemmum digirê. Wextê însan mesela birçî bibe xwarineke ku bixwe nebe û têkeve ber mirinê karê laşê li ser tinga jî bixwe, goştê miriyê heywan jî bixwe bi şertê ku heta ku nemirê. Bêje Xwedê Teala di dîn de barsivikayî çêkiriye, rehetî çêkiriye. Mesela însanek di rojiyê de nexweş e, îxtiyar e, nikare rojî bigire, em çi dikin ji bedêla rojiya wî de em kefaretê wî didin. Yanî dînê İslamê dînê ferahiyê ye. Wextê tiştek teng dibe, di jê re ruxsat derdikeve, ew tişt ferah dibe. Bêje însan wextê ku herê seferê, yolculuqê û yolculuğa wî jî 81 kîlometre hebe. 81 kîlometre hebe, ew însan karê li mêjê xwe yî 4 rek'etî kin bike û karê li mêjê xwe jî bêne ber hev. Wextê însanek bêzê li mêjê xwe kin kim, jê re tê gotin qesir. Wextê ku bêwela ez ê li mêjê xwe ênime ser hev, jê re tê gotin cem'e. Ew ê çawa li mêjkê, wê bê miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja nîvro bi qesrîtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja nîvro bi kurtîtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Qesir mana kurtkirina. Yani ez kurt dikim ji Xwedê re Allahu Ekber, wê çikê, wê du rik'et li mêjkê, wê selam dê. 4 rik'eta nakê. Gobû li mêja esrê, wê dîsa çikê, wê bê miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja esrê bi kurtîtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Ya da miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja esrê bi qesrîtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Li mêja mexrebê ji ber ku ne 4 rik'ete, 3 rik'ete ew kin nabe. Ku hate li mêja eşayê, tê bê miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja eşayê bi qesrîtî ji Xwedê re Allahu Ekber û li mêja sibehê jî kin nabe ji xwe ew du rik'ete. Demek kî yek karê li mêja nîvro û ya esrê û ya eşayê çi bike kin bike. Ji vê re tê gotin qesir. Lê belê hinek şertê wê hene. Ya pêşî gereke sefera te ne ji bo guneha bê. Mesela însanek ji mala xwe rabe bê wela ez ê çima memleketekî dî, diyarekî dî, haşa ez ê zinayê kim, ez ê Iraqê vexwim, ez ê xerabiyê kim, ez ê mêrekî kujim. Yani wextê ku di sefera te de guneh hebe, ez ê çim diziyê kim, ew wî çaxê ew însan nikare li mêja xwe kin bike. Ya di dua wextê ku li mêja xwe kin kir, nikare li pey li pey wî însanê ku li mêja wî 4 rik'ete. Mesela mêrikek yek 4 rik'et li mêj dike, tu jî dibê wela em ê bi cemaet tev dekin, wextê ku ew ê ku li mala û 4 rik'eta dike, wextê tu li pey li mêj ke gereke tu çara temam ke. Tu normal niyeta xwe lê bênê, tu nikarê du rik'et bike. Ama wextê ku tu li pêşiya wî li mêj ke, tê dîsa tê bê miniyeta ez li mêj bikim ferza li mêja nîvro bi qesrîtî û bi îmamtî ji Xwedê re Allahu Ekber, ew ji li pey te li mêj ke ku du rik'etê te qediyan, tê bê Esselamu aleykum ve rahmetullah, Esselamu aleykum ve rahmetullah, ew ê li pişt te wê rabê du rik'etê xwe yî dî ke. Ha gereka tu li pey yekî ku li malê ye, tu li pey wî li mêj neke, çunku wextê te li pey wî li mêj kir gereka tu 4 rik'et niyeta xwe bênê. Û ya dî jî wextê ku mesela tu li mêjê xwe di seferê de qaçirmîş bike, tu werê malê gereka tu wa li mêja jî 4 rik'et 4 rik'et bike. Tu bêje wela. Di seferê de min nekiribûn ez ê du rik'eta kim çênabê. Ya dî gereke tu derkeve dervayê bajar. Mesela hudûdê bajar li ku dê xilas dibin, wextê mal xilas bûn hudûd jî xilas dibê. Wextê ku tu gihayî hudûdê bajar û ji wê dê te tê dewam bikê hingî dikarê li mêja xwe bi kurtîtî bikê. Ev êna jê re tê gotin qesir. Li gorî Şafiiya ev qesir ruxset e. Tu bixwaze tê kê, tu nexwaze tu nakê. Ema Henîfî dibê wacib e. Tu mecbûrî bikê. Wextê ku tu ji qestîka nekê, tu gunehkar dibê. Yan yekî derkeve seferê, gereke çi bikê li mêja xwe li gorî Henîfiya kin bikê. Ema yekî Şafiî bê, bixwaze wê kin kê, bixwaze kin nakê. Ev cem ev çi ye? Ev qesr e. Pekî tê çawa cem'e kê? Cem'e jî li mêja nîvro dikare bê ser li mêja esrê ji vê re tê gotin cem'u te'xîr. Û dikare li mêja esrê bênê ser nîvro ji vê re jî tê gotin cem'u teqdîm. Wextê însanek mesela ji derkete dervayê bajar sefera wî dest pê dike. Wextê sefera wî 81 kîlometre hebe, wî çaxî ew însan karê li mêja xwe yî nîvro û ya esrê di wextê nîvro de bike. Yanî jê re tê gotin cem û teqdîm. Pekî wê çawa wê kê? Mesela wê halo kê. Wê niyeta xwe ênê wê bê ezê li mêja esrê ênme ser nîvro. Sinnete wextê ku tu tekbîra îhramê beriya ku tu bê Allahu Ekber tu niyeta xwe lê bênê. Tê çawa ênê? Tê bê min niyete ez li mêj bikim ferza li mêja nîvro bi qesrîtî veya bi kurtîtî ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê çikê du rik'et li mêj tê kê tê selam dê. Ev li mêja nîvro. Piştre tê hemen rabê. Yek şertê cem û teqdîmê gereke pêşî nîvro bike, dûv re esrê bike. Ya di dua gereke di wê kêlîkê de, di wê kêlîka ku tu niyeta xwe li mêjê tênê, gereke tu bêjî ez ê cem û teqdîmê kim û gereke di ara wa de jî mesafe çênebê. Yanî tu mesela li mêja nîvro bike û tu bêwla zê nêdeh deqa li va dera mênim û dûv re zê li mêja xwe esrê jî avê ji me ser ya nîvro çênabê. Gereke tu li mêja nîvro bike û tu cih derabê ser xwe tu wî li mêja esrê bike. Li mêja esrê jî tê bê min niyeta li mêj bikim ferza li mêja esrê bi qesrîtî veya bi kurtîtî ji Xwedê re Allahu Ekber Tê dîsa di rik'eta kê tê selavê dê, eva li mêja tê nîvro jî temam, ya esrê jî temam. Demekî tu nikarê çi bikê nîvro bibê ser esrê û tu esrê bênê ser nîvro. Wextê tu esrê bênê ser nîvro jê re tê gotin cem'u teqdîm, wextê tu nîvro bibê ser esrê jê re tê gotin cem'u te'xîr. Bêje ev wilo ya. Ema tu bezê cem û texîr kim. Li mêja di wextê nîvro de tu ne musaîdî, te gozê nîvro bime ser esrê. Wî çaxî tê niyeta xwe dilê xwe de ênê tê bezê li mêja xwe nîvro bime ser esrê. Go bû esir, mela azan da, wî çaxî ne lazim e tu pêşî nîvro bikê dûv re esrê bikê. Tu bixwaze dikarê li mêja esrê bikê dûv re nîvro bikê. Û dikarê pişî nîvroya xwe bikê, dûv re esra xwe bikê. Eynî weke ya ew ke dîse tê bê minyeta li mêj kin ferza li mêja nîvro bi qesrîtî ji Xwedê re Allahu Ekber tê di rik'eta kê û tê bê minyeta li mêj kin ferza li mêja esrê bi qesrîtî ji Xwedê re Allahu Ekber dîse tê di rik'eta kê tê selava Xwedê li mêja tê nîvro esrê temam e û tu gunehkar jî nabê. Got bû wextê mexrebê, dikarê eşayê bênê ser mexrebê û dikarê mexrebê bibê ser eşayê. Feqet di vir de ayrintî çi ye li mêja mexrebê tê normal kê. Dûvre tê li mêja eşayê tê bi minyeta li mêj kin ferza li mêja eşayê bi kurtîtî ji Xwedê re Allahu Ekber tê di rik'eta kê wê li mêja te xilas be. Çawa nîvro esr te dikir tê mexreb û eşayê jî tê kê dikarê mexrebê bê ser eşayê dikarê eşayê bênê ser mexrebê lê tê mexrebê sê rik'eta normal kê. Îca ev cem neqebêna nîvro esrê û mexreb û eşayê de çêdibe. Dikarê nîvro bibe ser esrê, dikarê esrê bêne ser nîvro. Di mexrebê karê bê ser eşayê û eşayê bêne ser nîvro, lê belê di limêja sibehê de cemî çênabê. Veya tu bê wela zê esrê bime ser mexrebê çênabê. Ya mexrebê ênime ser esrê çênabê. Cemî çiku di limêj di rojê de ne û di limêj şevê de ne. Ê şevê çine ser hev û ê rojê çine ser hev. Nîvro esr ê roj ê ê wextê roj li derve ye û mexreb û eşa jî wextê roj çê ava ew li mêj diçine ser hev ev li mêjê dî naçine ser hev. Je me got çi? Me got gereke 81 kîlometre hebê. Mesela însanek ji mala xwe bê wela ez ê çima Stenbolê. Ê Stenbol dûr e mesela veya ji Stenbolê tê mesela Batmanê ya de ji Batmanê çê Stenbolê. Ji xwe wê rojekê zêdetir di otobûsê de mênê wê çikê ew însan wê ew însan wê heta ku bigihê Stenbolê yanî ji Batmanê heta ku bigihê Stenbolê veya ji Mêrdînê heta ku bigihê Stenbolê wê li mêjê xwe çikê wê cem'ekê û qesirkê. Yanî wê wa ênê ser hev û wê dirik'etî dirik'etî kê. Wextê ku giha Stenbolê, bê wela ez ê Stenbolê sê roja mênim wa her sê rojê ku li wê dê jî ma, karê wa li mêja dîsa li mêvandariya xwe, mesela li malekê ya, çi bikê li mêja xwe û nîvro dîsa bê esrê bêne ser hev, mexreb û eşayê bêne ser hev, çê dibê. Ema wextê ku giha Stenbolê, Bê wela ez ê ji çar roja zêdetir mênim. Heta çar roja xem nake. Ema bêzê pênc roja mênim. Pênc roja ez ê mênim. Wî çaxî heta ku li nava Stenbolê bê nema karê li mêjê xwe cem'e ke. Wê normal ke. Wê normal ke lê ku ji wê de kete rê ku were malê dîse karê li mêjê xwe bavêje ser hev. Ema ku kêmî çar roja bê, li wê dê jî karê wa li mêja bavêje ser hevdî. Lê belê mesela însanek ji Batmanê veya ji Mêrdînê çû Stenbolê. Li Stenbolê nexweşî wî heye, ha îro ha siba ha îro ha siba, wela rojê xwe nizanê heta 18 roja karê wa li mêjê xwe bavêje ser hevdî. Lê belê ku ji hijdeha derbas bû nema karê bavêje ser hevdî. Yanî ku hatin û çûna wî ne belî bê heta 18 roja jî karê wa li mêjê xwe çi bike bavêje ser hevdî Xwedê Teala ev rehetî ev qolayliq daye ummeta xwe karê wa li mêjê xwe bêne ser hevdî yanî di seferê de roja ku diçê heta bigihê qonaxa xwe û wextê jûr divegere heta ku bigihê mala xwe Ew ne daxîl goşt çar roja zêdetir bêzê mênim go giha ciyê xwe nema karê. Û wextê go bêwela ez nexweş yanî ez nexweşim îro îşêm xilas bê sibe îşêm xilas bê heta 18 roja jî karê wa li mêjê xwe bênê ser hevdî. Lê belê weke me gotî gereke sefera wî ne ji bo guneha bê û gereke ew însan 81 kîlometre mesafe hebê. Û gereke derkevê dervayê memleketê xwe. Mesela ji Batmanê wextê ku herê gereke ji mala derbas bibê veya ji Mêrdînê herê ji wa mala derbas bibê ku derbas bû sefera wî dest pê dike wî çarî wî çaxî karê li mêjê xwe bêne ser hevdî jî û li mê ji li mêjê xwe kin jî bike ev tiştê ku me gotin li gorî mezhebê Îmamê Şafiî ye. Yekî ku Şafiî bê karê wilo bike. Mesela vêga li ba Henîfiya ji xeyna hecê pêştir girê Erefê û Muzdelîfê li vana karê li mêjê xwe bêne ser hevdî û kin bike lê belê normal wextê çû dereke dî çû seferê karê li mêjê xwe kin bike lê belê nikarê li mêjê xwe bêne ser hevdî. Mesela carna te dî aqlê însana bera qarişmiş nebe tu herê ji melakî Henîfî bipirsê Wê bê na çê nabê. Ema tu yekî Şafiî bipirsê wê bê çê dibê. Ev jî ji çi qaynaqlanmîş dibê? Ji gorûşê mezheba qaynaqlanmîş dibê. Henîfî dibê ev cem' sadece li hecê tenê çê dibê. Li girê Erefê û li Muzdelîfê çê dibê. Îmamê Şafiî dibê na yanî li wê dê jî çê dibê û di sefera normal de jî çê dibê. Ev ruxseteke Xwedê Teala daye misilmana. Pêxemberê me aleyhîsselam jî bi vî şikilî li mêj kiriye wextê çûye sefera Tebûkê bi sehabiyê xwe re li mêjê xwe çi kirine hem kin kirine. û hem anîne ser hevdî, em jî karin ji vê ruxsetê feydelanmîş bibin, wextê em herine seferê, em karin li mêjê xwe bêrine ser hevdî û kin bikin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.